Rûsya dema ji bajarokên dora paytexta Ukrayna Kîevê vedikişe, li paş xwe bajarên kavil dihêle. Bi milyonan kes bê war mane û di nava welatê xwe de bûne penaber. Bi hezaran medenî jî hatine kuştin û hinek ji wan jî ji neçarî termê wan li nava baxçeyê malên wan hatine veşartin ji aliyê cîran û hevalên wan ve. Li vê kolana Buçayê welatiyê Ukraynî ku nexwest navê xwe bide, dibêje, Roja Rûs hatin vê deverê li ber marketê hevalê min kuştin. Hevalê min ku cîranê min e ji bo nan bistîne çûbû marketê. Termê medeniyê Ukraynî 24 saetan li erdê dimîne. Ji bo ku kûçik laşê wî nexwin dixin nava marketê û serê wî bi kartonan asê dikin. Paşê jî yanî piştî 48 saetan wî li erebokeke destan siwar dikin û termê wî tînin li nava vî baxçê mala wî vedişêrin. Российские войска шли оттуда солдаты. Leşkerên Rûsî ji vî alî de dihatin. Cîranê min ku di heman demê de hevalê min e diçû marketê. Leşkerên Rûsî di wê navê de li ber marketê gule lê reşandin û ji serê xwe derb xwar. Tam rojekê li wir li erdê ma. Kesî ji me nikaribû wî hilde û termê wî ji wir rake. Tam piştî rojekê xwediyê marketê ew ji wir rakir û xiste nava marketê û bo ku ajel laşê wî nexwin bi kartonan sera wî girt. Piştî wê bi rojekê jî min û çend cîranan termê wî ji nava marketê derxist, li erebokeke destan siwar kir û me anî li baxçeyê mala wî ew veşart. Вчетвером тут яму копали и хоронили. Welatiyekî din ku li sîteyeke Buçayê rûdine ku ev sîte ji aliyê artêşa Rûsyê wekî baragehekê hatiye bikaranîn dibêje, Derpiyê jina min li her cî belav kirine. Mala min tiştekî sax tê de nehiştine û hemû eşyayên min yên bi qîmet bi xwe re birine. Ew dibêje, Rûsan li vê derê gelek tevgerên dermirovî kirine û em hewl didin ku warê xwe yê jiyanê careke din ji nû ve ava bikin. Сразу Збройним силам. Вони що, получили від Збройних сил Rûsên ku derbên giran xwarin tola xwe ji zarokan, ji mirov û mal û milkê xelkê hildane. Cîranên me li vir hatine kuştin mixabin. Hemû deriyên min şikandine û çi tiştê bi qîmet hebe bi xwe re birine. Divê ez xaniyê xwe ji nû ve ava bikim. Min ev kêr dît li nava malê ji ber ku di mala min de serê xwe şûştine, destava min bi kar anîne û diranê xwe firçe kirine. Ev kêr jî ji bo min bû wekî xanîmetekê ku ji Rûsên dagirker maye. Техніку вивезли. Техніки. Niha bi hezaran Bucayî vedigerin malên xwe û dest bi paqijiya nava malên xwe dikin. Gelekê ji wan neçar in, hê jî alîkariyên mirovî ji bo wan nehatine dabînkirin. Li aliyekî malên wan yên hilweşiyayî û li aliyê din jî wesayîtên wan yên hatine şewitandin û gulebarankirin. Wek dîmenên ji serdema şerê cîhanê yê duyemîn xuya dibin ew dîmen û ew jî bi çarenûseke nediyar ancak dikarin li wan dîmenan temaşe bikin. Azad Altun, Kurdistan 24, Bucaya bi ser Kievê ve.